Merheba hevalên hêja û berketî, îro ez dixwazim helbesta Melayê Cizîrî ya hêvî û tewqe dikim ez ji xwedana Heşemê ji we re bêjim şîrove bikim. Hêvî û tewqê dikim ez ji xwedana Heşemê Wê nîgor û senem û padîşeh û muhteşemê. Carînan bende ê dilsohtiyê mehcûr vevinêr bi lebê le'lê şekerbor û ji eynê keremê. Pirsiyarê li me carek bike şêrîn dihena min ku perêhtine fîraqa te li ser derd û xemê. Erne hudhud ji seba bê tu wekî boyê seba dê ji hir ku bigehit destê bi peykê heremê. Pirsiyarê li me bit werne xwe mehcûrê xerîb dê li kî erdê bikim vê xem û derd û elemê. Haşa lîllah ku bikim eşkere van xusa û derdan. Wer bisojim ji xemê işqê tu ser ta qedemê. Me bi sehrayê wîsala xwe derîn tu ji Xwedê re werne wexte ku bibin xerqeyê behra edemê. Ji gulistana cemala te gulek bête zuhûrê, ji dinê dê biçitin navê biheşta Îremê. Şerhê halê xema işqa te ji ku tê de nivîsîn, medhê ewsafê cemala te kuca tê reqemê. Wê mecalê ku cemala xwe tecella dikirî, lazim e secde bibîn ber te di wê gav û demê. Secde bin ber te rewa ye di hemû mezheb û dînan, kî dibit muşrîk û kafir ji wê şêrînî femê. Ger bibim ber te sicûdê di dema keşf û şuhûdê, min li dil dê bidirit pertewê nûra qidemê. Qibletî wechûke fî kullî sebahîn we mesa, bi dû ebrûyê te cano dixurim ez qesemê. Mûyekî ez ji te nadim bi 200 zîn û şirînan, çi dibit ger tu hesîb kî min bi Firhad û Memê. Te firing û Erebistan û Mecer têkî sitandin, celebê xweş vegerîn hatiye newba Ecemê. Ma ji dîwanê seadet sehkirî şubhê melayî, tu bi navê me gedayî bikişînî qelemê. Hêvî û tewqê dikim ez ji Xwedano Heşemê, wênî gor û senem û padîşeh û muhteşemê. Tewqê kelîmeke erebî ye, wateya wê, maneya wê şewq e, arezû e, daxwaz e, îstek e. Nîgor resm e, nexş e, spehîtayî ye. Heşem ya yan jî yê xwediyê xulam û xizmetkaran. Ez ji dilbera xwe ya ku xudanê xulam û xizmetkaran e, nîgor e ango spehî ye, wek senem û padîşah e, muhteşem e, hêvî dikim û arzûya min ew e ku Da carînan bende ê li soht, carînan bende ê dilsohtiyê mehcûr ve venêr, bile bê li elê şekerbor û ji eynê keremê. Ez ji wê dilbera xwe arezû dikim, hêvî dikim ku hin caran bi lêva xwe ya sor a şekir jê diborit, ango bi wî devê xwe yê şirîn li vî evdê, yanî li vî koleyê xwe yê dilşewitiyê mehcûr ve binêre. Pirsiyarê li me carek bi ke şêrîn dihena min ku perêhtine fîraqa te li ser derd û xemê. Ey dilbera min a şêrîn dehen, şirîn dev, şirîn axaftin hema carekê pirsa rewşa min bike ku li ser van derd û xeman her wiha veqetana te ez perêhtime. Er ne hud hud ji sebo bê tu wekî boyê sebo dê ji hir ku bigehet destê vi peykê heremê. Eger ew qasidê ku wek Hudhudê Nebî Suleyman e ji Sebayê, paytextê Yemenê, wek bayê spêdeyê sivik neyê vê nameya dilberê çawa bigihê ber destê me? Pirsiyarê li me bit werine xwe mehcûrê xerîb dê li kê erde bikim vê xem û derd û elemê? Eger dilbera min pirsiyara halê min biket wê gelek baş be. Îca eger pirsiyara halê me neke ez ê van hemû xem û derd û eleman ji kê re bêjim? Haşa lillah ku bikim eşkere van xuste û derdan wer bisojim ji xemê işqê tu ser ta qedemê. Haşa ku ez ji xeynî dilbera xwe van huzn û derdên xwe ji yekî dî re eşkere bikim. Welew ji serê xwe hetanî lingê xwe ez bisojim jî xuste mana huzn e. Me bi sehrayê wî sala xwe derîn tu ji Xwedê re werne wexte ku bibîn xerqe'ê behra Edemê. Ey dilber, tu bi xatirê Xwedê kî, tu me ji deryaya veqetana xwe derêxî û bigihînî beriya wîsala xwe, yanî tu me bigihînî xwe. Eger tu vêya nekî nêzîk e ez di deryaya Edemê de xerq bibim, nûxî bibim, bimirim, biçim. Ji gulistana cemala te gulek bête zihûrê, ji dinê dê biçitin navê biheşta Îremê. Eger em cemala te ey dilbera min wek gulistan qebûl bikîn. Yek gul ti nêşk wê gulistanê derkeve meydanê, wê hêdî ji dinê biçit navê Biheşta Îremê. Biheşta Îremê ya qewmê Şeddad, qewmê Ad çêkiribî. Eger em cemala te wek gulistanê qebûl bikîn, yek gul tenê ji vê cemalê derkeve, wê navê Biheşta Îremê ji dinyayê biçit. Şerha halê xemê işqa te ji ku tête nivîsîn? Methê ewsafê cemala te kuca tê reqemê? Kuca farisî mana kengê? Şîrovekirina vî halê me ye ku ji ber işqa te çêbûyî ma tê nivîsîn? Na, nayê nivîsîn. Kîjan qelem dikare methê ewsafê cemala te binivîse? Wê mecalê ku cemalo to Wê mecalê ku cemalo xwe tecella dikirî, lazim e secde bibîn ber te di wê gav û demê. Wê dema ku cemalo te tecellî bike yanî xuya bike, hingê lazim e em li ber wê spehîtayê secdê bibîn. Secde bin ber te rewa ye di hemî mezheb û dînan. Kî dibit muşrîk û kafir ji wê şêrînî femê? Di hemû mezheb û dînan de secdekirina li ber te rewa ye, caiz e. Ma kî ji ber secdekirina li ber wê wî devê te yê şirîn dibe kafir yan jî muşrîk? Ger bibim ber te sicûdê di dema keşf û şuhûdê min li dil dê bidirit pertevê nûra qidemê. Di dema cemala te li ber me keşf dibit ango nûra qidemê li ber dilê me pertew didit. Ango meqamê wehdetul-wucûdê li ber dilê me eşkere dibit. Qibletî wechûke fî kullî sebûhîn we mesa. Bi du ebrûyê te cano dixurim ez qesemê. Misra ewil erebî ye. Qibletî wechûke qibletê min rûyê te ye fî kullî sebûhîn we mesa. Di hemû sibeh û êvaran de qibleta min wechê te ye ey dilbera min. Bi du ebrûyê te, bi du birhên te ey cano ez qesebê dixwim. Ez son dixwim. Seb çi son dixwim seb vê. Mûyekê ez ji te nadim bi 200 zîn û şirînan. Çi dibit ger tu hesîb kî min bi Firhad û Memê. Dîsa sonda min ev e ku ez nego te nadim zîn û şirînan. Ez mûyek jî ya te nadim bi 200 zîn û şirînan. Ê madem kî welê ye çi dibit ger tu jî min hesab kî wek Ferhad wek Memê hesab bikî. Te firing û erebistan û mecer têkê sitandin, celebê xweş vegerîn, hatiye newbo ecemê. Ey dilbera min, te firing û Fransa, erebistan û macar, macarîstan, têk sitandin, te fetih kirin. Celebê. Yanî hevsorî, hevsorê hespê xwe xweş vegerîn hotiye nûbo yanî nûbeta Ecemê, Forsê, Îranê. Ma ji dîwanê Seadet sehkirî şubhê melayî, tu bi navê me gedoyî bikişînî qelemê. Dîwan defter e. Ma te yekî wekî melê ji ber îxlas û wî ya di eşqê de navê wî di deftera Seadetê de hatî nivîsîn sehkirî ye. Navê me binivîse deftera xwe de. Bi vî awayî em guhayîn dawiya bernameya xwe bi hêviya ku hûn vê vîdyoya min biecibînin û parve bikin û bibin aboneyê kanala min, bimînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.